Şehîd sembola şoreşa Kurdistanê, bingeh û esasê wê ye. Dayik û bavê xwe, xwişk û birayê xwe li pey xwe hiştin û dayika xwe ya mezin hilbijartin. Tenê bi saya şehîdan mirov li ser xaka xwe bi cih û war dibe. Şehîd tiştê herî giran û bi nirx di jiyanê de dikin fedekariya welat û miletê xwe. Wesîqa şehadetê jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav, Celal Hisên Ebdullah. Navê dayikê, Fatma. Navê bav, Hisên. Cih û dîroka tevlîbûnê, sala 2011, Serêkaniyê. Dîroka şehadetê, sala 2013, 26ê meha yekan. Ji bo ku bêtir li ser jiyana Şehîd Celal nas bikin, grûpa Dirbê CFM serdana malbata wî kir. Ez li bajarê Serêkaniyê me. Navê min Xalid Porê ye. Malbata me ra Porê ne. Malbatekî naskirî yanî Serêkaniyê de. Him jî malbatekî welatparêz e yanî. Dema ku Tevgera Azadiyê di Rojava de kar û xebat kir, tevlî vê hereketê bû. Yanî hemû malbat jî welatparêz in. Zaten ew şoreşa Bihara Ereba dest pê kir, ji xwe Sûriyê jî dest pê kir. Me jî wek malbat cihê xwe di nava tevgerê de girt. Wek xeta sêyemîn hat naskirin me ew xeta ew xet me girt. Ji bo wê yekê jî çete jî zatin derbasî destpêkê derbasî Serêkaniyê bûn. Ew nav li xwe dikirin Artêşa Azad. Zaten bi rastî ne artêşa azad bûn yani em karin bêjin artêş artêşa çeta bû. Êrîşî me kirin, êrîşî Kurda kirin. Ew jî desteka wan destek ji dewleta Tirk ya faşîst digirtin. A ku dixwest tu tiştek dest Kurda nekeve, ji xwe dewleta Tirk dîroka wê xuya ye yani. Dîrokek wê qirkir ser avakirina qirkirina gela dewletê xwe ava kirine. Bi taybetî gelê Kurd. Yanî bera her kes zanibe dewleta Tirk dewletek dagirker e û dijminê sûnxarî ji bo gelê Kurdistan e. Ne tenê li Bakurê Kurdistan. Li hemû perçeyê di jî naxwaze ti îstatiyekî mafekî Kurda bi dest xwe xist ji bo wisa ew şerê çeta Em karin bêjin şerê me û Tirka bû bi esil de. Yanî şerekî bilwekarê. Ew artêşa azad a digo em artêşa azad in xistin xizmeta xwe, xizmeta Tirkîtî û êrîşî Kurda kirin. Him jî ew hereketên tundrew, hereketên wek DAIŞ, wek Cebhet-el Nesra ew jî destek kirin êrîşî Kurda kirin. Lê berê Serêkaniyê bi rastî em bêjin kela berxwedanê bû yanî. Yanî destpêka Rojava de hege serê kaniyê biçiya ez bawer im Rojava gişt diçû. Wek gelê serê kaniyê qehreman û berxwedanekî mezin kirin, bi seda jî şehîd û şehadet danîn. Ew yek şehîda jî jê Celal Porê bû. Ji ber ku nexwest ji welatê xwe dev ji mala xwe berde, destek da YPK'ê, YPC'ê. Got ez ji welat mala xwe dernakevim. Ez heta tarî jî ez ê berxwedan bikim. Ji bo wilo jî 26ê meha yekê de 2013 de em karin bibêjin destpêkê bû yanî şerên destpêkê bûn. Ew giyaş asta şehadetê. Em jî wek malbata Celal Porê em ne poşman in. Em şehadeta wî pîroz dikin li hemû gelê Kurd. Gelê Rojava, gelê bindest, hemû gelê Kurdistan jî maf, azadî ne hesan e. Azadî mesûliyetek wê heye, temenê wê heye û temenê wê jî xwîn e. Yanî şehadet bi rastî gelekî bi nirx û rûmet in nav gelê xwe de. Ew bi xwe dîrokê dinivîsîne. Dîroka gelê xwe dinivîsîne. Heger ew miletê nikare şehadetê bide ji bo mafê xwe, ew ê kole bijî. Ji bo azadiyê em. Girîng e em şehadetê bidin. Êrîş û êrîş û gefên û tehdîdên dewleta Tirk li ser gelê Kurd ji bo dîroka gelê Kurd, çanda gelê Kurd, zimanê gelê Kurd tune bike. Ji bo wê yekê jî em ê bi xurtî bi bi tekoşîn em ê li hemberî wan tehdîd û gefên dewleta Tirk û hemû dijminên Kurd em ê bisekinin. Şehîd Celal ji malbatek welatparêz bû. Ji welatê xwe hez dikir, ji cîranê xwe hez dikir. Însanekî nava civakê de pir aştîxwaz bû, azadîxwaz bû. Welatê xwe, ji axa xwe hez dikir, ji cîranê xwe hez dikir. Kesayetek wisa bû Celal. Ê bi rastî ê em jî asinde yanî exlaq ew asasê civakê ye yanî. Êrîş xwe êrîşî çeta ser me çêbû yanî. Hemû însanê welatparêz, însanê baş, însanê ji axa xwe hez dikir, sekna xwe da da diyarkirin yanî. Li hemberî wan çetana Celal zaten di wê şerî de bû. Nexwe ji mal malê derkeve. Yanî me belkî hineka jî got derkeve got ez dernakevim yanî. Yan ez dimirim yan ez dernakevim. Yanî bi rastî êgir di mala xwe de bimîne, sekna xwe bi rêxistinê bi hevala re bimîne bi rastî weya rûmetê yanî. Berxwedanê herî mezin got tu ji mala dev ji axa xwe bernedin, ji mala xwe bernedin. Ê Şehîd Celal jî wisa difikirî yanî. Zaten wê çaxê destpêkê bû. Celal jî tevî wî şerî bû. Sekna xwe bi hevala re, berxwedana xwe li hemberî çeta wisa derbas bû yanî. Şehîd namrin, şehîd namrin, şehîd rûmeta gelan e. Bi şehîd em jiyan dikin yanî. Bê şehîd, bi rastî şehîd em çiqasî bêjin em nikarin perçak ji heqê wan bidin yanî. Yanî şehîd tenê em liya xwe liyaqî şehîd bibînin, wek gelê Kurdistan xwe liyaqî şehîd bibînin, em tekoşîna wan bilind bikin, em bigihînin asta serkeftinê û asta azadî ji bo hemû gela, ji bo hemû gelê Kurdistan û gelê bindest. Ez Leyla me, ez xwe Şehîd Celal im. Tim piştî birê min şehîd ket, min soz da. Ez him zarokî xwedî dikim û ez him ser vê doza a malbatê şehîda de min jî. Yanî heta ji me bê em ê karê xwe jî berdewam bikin û teb'an birê min jî şehîd e, divê em du dozê de bin. Celal gelekî baş bû. Bi hevalê xwe re hevalê xwe bû. Yanî gelekî baş bû. Teda wî li kesî nedihat Celal. Diçû medresa xwe. Ew ji medresê gelekî kêfa wî ji medresê re nedihat. Ew ji tembûrê hez dikir. Heta mamoste jî digot te dî ê me jê meztir im jî ez ew ji min çûktir e Celal. Cara me digot Celal yanî tu diherim medresê ji xwe re bielime xwendin baş e. Digot Leyla digot sebra min li xwendinê nayê. Tembûrê lê dixist. Hevalî dihatin yanî cem wî dielimî tembûrê Celalê me gelkî hewata wî ser tembûrê jî hebû. Gelekî yanî ji malbatê re baş bû, ji hevalê xwe re çavfire bû. Hinek bihata mala wî kanî bû yanî ew çi tiştê li malê heba giş li ber mêvanê xwe daniyaya. Celalê me tedî wê çaxê sîleh jî tune bû. Sîleh tedî kêm bûn. Şerê destpêkê di sîleh tune bû. Çend cara Celal got yanî ka sîlehê bid min sîleh û hevala got yanî hindik ancax yanî ê çî bik. Celalê me deriyê xwe ji hevala re vekiribû û digot çi karê bê ser piyê me jî ez ê bikim. Yanî wê hesibandibûn û tev demê Bes yanî Celalê me gelekî yanî heta hevalê jin wan di malê de asê bûbûn, di sê mal di hareta me de asê bûbûn, çûn ev çîk anîn vedikirin şibake wan vedikirin pê milet derbas dikirin û Celalê me jî hevala re alîkar bû dibir û ditanîn yanî milet şindir derbas dikirin dibirin heya şer'a qehwa wan destê çeta xelas kir. Çete hat ket mala cîranê me de. Mala Şehîd Zixeyir Celal ji min re baş bû yanî wek nû wek yanî birakê min wek hevalê me bûn yanî gelekî baş bû Celal. Celalê me ji hevjina xwe re çawa bû gelekî baş bû ser hezkirinê hevdû birin. Erê şehîd namire û em ê dû xwîna şehîdê xwe bin û heya em sax bin jî em terka şehîdan nakin û bijî Serok Apo.